Şehîd jîn in, jiyan in bê mirin in. Di serî de em jî wekî endamê Çapemeniya Azad ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî û gelê wargehê ji hevalên me yên şehîd ji malbata we re sersaxiyê dixwazîn û ji hevalên birîndar re jî şîfaya xêrê dixwazîn. Wek tê zanîn îro di saetên nîvro de dewleta Tirk carek din êrîşekî hovane li ser rojnamevanên Kurd yên ku li pey heqîqetê digerin, yên ku ji bo heqîqeta gelê Kurd canê xwe feda kirî êrîşekî hovane li ser we pêk anî. Em destpêkê van êrîşên dewletên Tirk û bêdengiya hikûmeta herêmê, hikûmeta merkezî û hemû hêzên ku îro di Rojhilata Navîn de, îro di cîhanê de dibêjin em mafê mirovan diparêzî, em bêdengiya we şermezar dikin û vê êrîşê ne'let û şermezar dikin. Wek tê zanîn ev êrîşa ne cara destpêkê û ne cara dawî ye. Em ji weke endamên çapemeniyê dibêjin ku çi êrîş tê bila bêtin. Çawa êrîş dikî bila bikitin. Em carek jî, tu cara jî li beramberî êrîşên wa, li beramberî girtinên wan yên ku îro li Bakurê Kurdistanê her roj, her deqe, her saniye êrîşên cên çapemeniya azad dike, êrîşê hevalên me yên çapemenî dike û binçav dike, digirin bi hêceta ku hûn ê bên dêxin di bin kontrola xwe de xwaseka xistina bin kontrolê xwe de divên her roj bin îmzaya bidinê bi wê hêcetê dixwaze endamên çapemeniya azad bêxin di bin kontrola xwe de. Her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî bê ku bê ku rojekî bi derbas bibe êrîşên destkeftiyên gel dikin, êrîşên endamên çapemeniya azad dikin ku îro salvegera wê ye. Di heman demê de li Rojhilatê Kurdistanê dewleta Îranê bi daxuaniyekê ragihandibû ku cezayê darvekirinê li hevalê me Pexşan Ezîzî û endamên din yên ku dixwaze heqîqetê ragihîne girtîbû. Li beramberî vê êrîşê em tu car bêdeng nabîn. Û her wiha îro di Başûrê Kurdistanê de dagirkeriyek ya dewleta Tirk ya ku sinûra derbas kiriye heye. Û li beramberî vê êrîşê an jî îdî em nabêjin hevkarî, em nabêjin îxanet. Bi dijminahiya mala Barzanî ya ku roj bi roj kêlî kêlî li ser Başûrê Kurdistanê tê pêkanîn dibe sedema ku îro Hevalên me yê rojnamevan bê qetilkirin, lê em dibêjin li beramberî ev çend êrîşên tê kirin, li beramberî girtinê, li beramberî darvekirinê em tu car wek endamê çapemeniya azad bêdeng nabin û em ê her roj qemera û pênûsa hevalên xwe yên rojnamevan yê ku di oxira heqîqetê de di nîvê de mayî em ê bigihîne azadiyê. Ji bo ku heqîqet ber bi rastiyê ve biçe, ji bo ku heqîqet ber bi ronahiyê ve biçe, em ê jî wekî hevalên xwe yên ku îro canê xwe feda kirî, li ser kar û xebatê xwe bî, tu êrîş, tu darvekirin, tu binçavkirin li beramberî kar û xebata me yên rojnamevan bêdeng nabit asteng. Sedemê êrîşên li ser rojnamevan tê kirin ew e ku ji ber dagirkeriya îro li Başûrê Kurdistanê tê kirin raxiste li ber çavê cîhanê. Ji ber ku sewqiyatên dewleta Tirkiyê ku li Başûrê Kurdistanê tê kirin li beramberî û bêdeng nemaye û dengê xwe bilind kirine. Ji ber ku xwestiya dagirkerî û hevkariya mala Barzan ya ku xaka Kurdistanê difirêşe ya ku çend Kurdistanê firotiye ji bo ku wê ji raya giştî re ji gelê Kurd re rave dikin ji bo wê êriş hat kirin. Û em dibêjî wek endamên çapemeniya azad tu carê em bêdeng namîn û heta dawiyê em ê li pey heqîqetê bî û em dibêjin şehîd namirin, bijî çapemeniya azad, bijî dengê azad. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bimre îxanet.